Jinavendان uçağın radyo denge gelden baş İronoz'da kanun 2023 Şamlı Brüksel'e saat 8 lamedete. Kudarı Nijamin uçağın serisi ve peşkeş bir kendem de mazadiya reber apoya. İhade Mersin'e de çarşıya haftaya mafim rovande panelek bekani. De panelde seruke rumete ihade akım bir dal berdevka komisyona girdikan ya ihade nurayı çevirmen aykol seruke bereye odaya tabiban a Mersin'e Mehmet Antmen sekretere ihade Mersin'e Şahide komkuja nozde kanune Bekir Sıtkı Keçici ahaftan kiren. Piştire izgirtine Bekir Sıtkı Keçici diyarker ku komkuja nozde kanune komkuja heri berfre ya legirtigahane ugut de komkuja da 8500 cenderme u 1500 polis sivil ba avaya ki hovane erişi herkesi kiren umru ve sahişe utandır. Yan emeseri netevinen yan ji liberxwe bedan me berxwedan kir. Doktor Mehmet Antmen ji ahve gut devlet her dem zindan ve keci tünekirne bu karaniye hatta yürü gelek girtiyende rojiyen merine de jiber nebuna alikariya bijişki jana xwe destane. Akım bir davji dest şankir ku deslatariya AKP volet ve guhere andiye volet zindanan ugut daxwazin girtiyan metevane divi tejtali serbiriz Abdullah Öcalan devil desrabe diveji bu çaresiri perskeka kurt embibindenge kesende greva birçi bu nedene heri davin urayı çevirmen aykol ahmu diyarker ko ligirtigan pergala işkence heyet ve embibindenge girtiyan. Şeniyen min biçe belkodan zindaran silah kirer meclisa kombunajlan azenub ya min biçe de çarçuya pengava cihani deme şekli darkıstan. Besedan şeni endamın reveberiya sivil meclisa kombunajlan azenub ya meclisa malbatın şeydan uruspiyen min biçe tevrime şeybun. Mecli çarxarya mizan destekirli çarxarya el mesef ve guheri mitingi. Berdevka meclisa kombunajlan azenub ya kantonan min biçe rüvayde henezel ahvi gud ledeji rebera bot tek dijimirovi te meşandın. En banklı tevayı rexistine nav netveyi u mafemiru vandiken ku be erka xarabın. Em hayadavi jibu azadiya fiziki rebera pol qadamdın. Endamı komite inisiyatif azadiya rebera Abdullah Öcalan Zeki El Hasan Carek ji berxwedan alazındanan Slav Gerugud em sodinin ku haya reber Abdullah Öcalan bigiji azadiya xwe via fiziki evet ekoşina xwe bidominen. Koordinasyona şopandın u çavderiye ya greven bir çibune derbare çalak ya greven bir çibuneye girtiyan de rapor ekamadekir. Girtiyen siyasi en azından devlet atır büst hafte mecdareji bu azadiya rebera poçarı seriya perskireka kurtes bir greva bir çibune ya dor ve gerkirin. Koordinasyona şopandın u çavderiye ya greven bir çibune derbare çalak ya girtiyan de rapor ekamadekir. Raporla avahaya baroya amedahat eşkerekirin. Malbat en girtiyan u gelek hukukna su parezvanın mafimruvan jid daxuyane da amade bun. Metna daxuyane jihela Reyhan Gök ve hate xwendin. Reyhan anizma ku mafi jiyane u tendürüsya girtiyan de ben ber pisyartiya devlet edeye u ev heşyari kirin. Dikijan qonağı dedi be bilabe be qadexeya dayina şeker xwe u vitamine de vataya işkence Reyhan Gök axaftıra xwe wuha doman. Dema dikevin rewşeke ku nikarin pêdiviyên xwe pêk bînin dibe derfeta refakat valiye bedin girtiyan. Reyhan Balkşan sertejta girankir yalı gira ve İmraliyeji u vuha davila xaftına xwari. Hej grev neketiya qonağı ke jeneveger u tarike ve iktidar daxwazên çalekvaran binirxîne nexwe ve encamên ne baş derkevin holê. Komisyona hilbijartinin ya Bülent ve İru encamen hilbijartinin encümenan Diyarbakır Irak'ı hilbijartın saat 6 hereme bidavi bu. Komisyona Bülent hilbijartının Irak'ı derbare hilbijartının 16 و 18 kanun ya encamen ya encümen Parizgen Irak'ı da xuyane ekta. Da xuyane da hat gotum ve encamen hilbijartının 19 kanun saat 17 ango İru vereş gerekirin. Pişti 10 salan hilbijartının encümen Parizgen Irak'ı 16 kanun de bedengdana teybet u 18 kanun de ji bedengdana geçti hatın kirin.
لهمو پارێزگەین عێراقê bi rêjeya beşdariya hilbijartinê Kerkûkê bû yekem. Di hilbijartina doh de çav li Kerkûkê bû li gorî daneyên dawiyên Komîsyona Bilind a Serbixwe ya hilbijartinan ya Iraqê rêjeya beşdariya ya parêzgeha Kerkûkê sedî 64 bû. 300 kes ji ber binpêkirina proseya hilbijartina hatine binçavkirin û genekê jî ji ber nexwendina Pencemoran li hinek navên tên dengdanê gilî kiriye. Li gorî Komîsyona Bilind a Serbixwe beşdariya parêzgehan wiha ye. Wasit sedî 38.5 Besra Suhu Dudu Necef Suhu Dudu Diyala Çil Kerbela 8.5 Bağda Resefa 19 Müsena 45 Kadisiye 8 Babil 8 Ninova 52 Misa 27 Kerkuk 64 Selahattin 50 Sikar 20 Kerx 20 û Bağda 53 Rêjeya giştiya proseyê dengdanê ya hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê jî sedî 57 bû. Proseyê dengdanê li Şengalê jî bi dawî bû alaqeya ji hilbijartinê re gelekî zêde bû. Civaka êstî û gelên Şengalê ji bo xurtkirina temsîl û îradeya xwe ya li encûmena parêzgeha Nînovayê doh bi hêviyeke mezin çû ser sindiqan. Lê gorî agahiyên nefermî rêjeya tevlîbûna hilbijartinê jiyên berê zêdetir bû û alaqeyeke mezin a gel hebû. Civaka êzdî û bi taybet jî jinên êzîdî hilbijartin wekî hilbijartina guherînê bi nav kirin û ji bo di siyaseta desthilatdariyê de guherînê çêbikin îradeya Şengalê xurt bikin çûne ser sindiqan. Saziyên Rêveberiya Xweser bi taybetî jî meclis û şaredariyên gel bi hemû derfetên xwe seferber bûn û gel birin ser sindiqan. Hilbijartin ji di nava aramî û ewlehiyê de derbas bû. Li gelek cîhan kes û grûpên bi ser PDK hewdan hîleyan bixin hilbijartinê bi pere dengê kesên ku diçin ser sindiqan bikirin. Lê koma girêdayî PDK ku dixwestin sextekariyan bikin li ser sûç hatin girtin û ji xena Sûrê hatin derxistin. Kes û komên girêdayî PDK li Sibaşê Xidir jî hewdan bi beramberî 100,000 dînarî dengê xelkê bikirin. PDK gev jî li xelkê xwarin bi taybet kesên weke Kaymakamê ji Şengalê Reviyayê Mihemed Xelîl pêşengiya vê sextekariyan kir. Lê kesî guh neda sextekarên PDK. Akif Tolhuldan zinar raperin û Sipan Kobanê li Vîyenê hatin bîranîn. Akif Tolhuldan zinar raperin û Sipan Kobanê li têkoşîna Azadiya Kurdistanê de şehîd bûn û li paytexta Avusturya Vîyenê hatin bîranîn. Berasma bîranînê bi pêşengiya dem Kurd hate pêkanîn û piştî rêzgirtinê sînevizyonê li ser şehîdan hate pêşandin. Bîranîn bi duruşmeyan bi dawî bû. Li Almanya paytexta Berlînê jî şehîd Bager Nûjiyan Michel Panzer hate bîranîn. Merasim pêşengiya Komîna Ciwanên Internasyonal di pêncemî salvegera şadîta Bager Nûjiyan de li Regenbon Kino hate pêkanîn. Li gel meclisa jineya destan û nav Berlînê girseyeke xalabalık tevlî bîran nebû. Piştî rêzgirtinê sînevizyona li ser jiyana têkoşîna şehîd Bager hate pêşandan. Hevalên şehîd Bager helbestên şehîd Bager nivîsan dibûn xwendin. Piştre stranên şoreşkerî hatin gotin û şanûyek hate pêşandan. Bîranîn bi duruşmeyan bi dawî bû. Şehîd Bager Nûjiyan çardehê Kanûna 2018 de êrişên hewayên dewleta Tirk de li herêmên parastan medyayê de şehîd bû. Têpayîn ku dê 7,000 kes tevlî kongreye ciwanan bibin. Meclisa Ciwanana Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî di 24 mijdarê de yekemîn kongreya xwe ya asayî li dar bixe. Navnîşana kongreya ku bi duruşmeya vejîneke ciwan werê li darxistin dê eywana dawetê ya Geterlerê ya li navçeya Rêzanê bêkirin. Tê armançkirin ku ji herêmên Ege, Marmara, Çukurova, Anatolya navîn û bajarên Bakurê Kurdistanê herî kem 7,000 ciwan tevlî kongreya ku xebatên ve berdewam dike bibin. Hûrgiliyên têkildarê navberoka kongreyê jî hêdî zelal dibin. Ji bilî gelek welatên cîhanê de peyamên ji rêxistinên ciwanan ên li Maxmûr, Şengal û Bakur Rûşlatê Sûriyê hatine
ورن خواندن هاتنه ورن خواندن هفسروکا گشتی eden partiye Tuncer Bakır hanjı de kongrede bakıve de kongrede liser tectali İmrali politik enşere teybet hilbijartın heremi politik enledici civan antel meşandın beravastandın her vade tekildari fuhuş tıryak sikhorti zext geft u revandın eji peyam bendayı Liserte posteri Şeyh Seyit Hattalıqandın partiya ve kevu demokrasiya gelen dem parti u partiya heremen demokratik DPP ensirtel avaya ve posteri Şeyh Seyit liser Şeyh Seyit u hemu peşengen kurt rumetameye Hattalıqandın. Şaradariya wane li ser destê qayyum iflas kiriye. Şaradariya wane ku salên duh dirêj di destê qayyum de ye û li nava deynan de ye nikare deyne xwe bide avahiya şaradariya wane hate haciz kirin. Hatiyar kirin ku dadgeha icraya haciz danî ser avahiya bengên ya şaradariyê jî. Qayyum xespkar biriya parêzeran xwest haciza li ser avahiya şaradariyê bêrha kirin û müdîriyeta goristanan ya li taxa ak köprü ya şaradariyê bê deste serkirin. Hev para xwediye deynan peşniyara qayyum qabul nekir. Parêzeran dest şankirin ku eger şaradariya qayyum deyne xwe nedey ve neçar bimene ku avaya şaradariya vala bike yan jî di berdere deyne xwe de maleke xwe din peşkeş bike ji hacizê rizgar bibe. Li gurî qanûnê hevparên ku şaradarî deyndar wane dikarin hacizê deynin ser waseytên kar erazî û avahiyên şaradariyê û dikarin avahiya şaradariyê bidin ber firotinê jî. Li gurî agahiyan qayyûmê şaradariya wane bi 4 milyar lireyên Tirkî deyndar kiriye. Jiber dorpeça hükümeta Şamê Şeyh Mehsud Eşrefiye tarihtiye de li taxên Şeyh Mehsud Eşrefiye yên Helebe elektrik bi temamî qutbiye sedema vê jî dorpeça hükümeta Şamê li ser her du taxane jiber sotemenînî ne jeneratör naxabitin şaradariya gel a her du taxan gotin jiber dorpeça sotemenî nakeve taxê em dikarin sotemeniyê dibin dabin bikin ajansa anha bi dîmen jî rewşa taxê raxis berçavan te ditin ku her du tağ jiber jeneratör naxabitin û elektriknîne di tarîtiye demaye. Hêjayî gotinê dorpêj hem wextî êrişên dewleta Tirkiye dagirkerê li ser herêma Bakur û Rûşatê Sûriyê pêk tê. Li Dêrazorê ji bo 15,000 welatiyan av hate peyda kirin. Şaradariya gel ya Şihêl ya kantona Dêrazorê diyar kir ku neh salin ku şêniyên taxên şebeke nebayî moh tela û ziblo yên li herêmê ji ber tunebûna ava ve xwarinê zehmetiyan dikşînin û avê dikiriyan. Şaradariyê got rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya herêma Bakur û Rûşatê Sûriyê ji bo şêniyên bajarokê Şihêl îstasyoneke avê çêkiriye. Ji îstasyonê av li taxan teva belav dibe û 15,000 welatî zûdê jê dikirin. Li Çînê erdhejê bû 111 kesan jiyana xwe ji destan erdhej derengiya şevê bi pileya 6.2 li eyaleta Gansuê ya li dikeve Bakur Rojavayê Çînê pêk hat. Hate zanîn li eyaleta Gansuê 7 kes jiyana xwe ji dest dane û 9 jî birîndar bûne. Li eyletê Cînghayê jî 11 kes jiyana xwe ji dest dane û 124 kes jî birîndar bûne. Tê gotin ji ber ertêja xisarek mezin gîştiya av çûn û hatin û ceyranê jî piştî ertêjên xebatên rizgarkirinê dest pê kirin. Li herêma Çiyayên Himalayayê xeteke berfire a ertêjê heye û li vê herêmê gelek caran ertêj çêdibin. Alaqaya ji bo fuara Pirtûka Amedê gelekî zêde xwediyê weşanxaneyên tevlî fuara Pirtûkan Amedê bûne diyarkirî ku ew ji alaqaya ji bo fuarê kêxweşin û gotin gel bi kirina Pirtûkan li weşanxane û nivîskaran xwedî derdikevin. Fuara Pirtûkan a Mezopotamya ji alî odeya pişesazî û bazirganiya Amedê heta 16 kanûnên navenda Kongre û fuarê ya Mezopotamyayê dest pê kir ve heta 24 kanûnê dewam bike.
خودی و شانخانه کو تیوی فوارا پرتوکان بونج آن فراخوین خودی و شانخانه جیج آزاد زال بود بشتی 4 سالان آمد فوار بکته اف جبو و شانخانه کو پرتوکن به کردی دوشینن گلکی گرینگه جروجا پیشی حتانا علاقه یک زیده هیا لباکوری کردستان و ترکیه پرسکریکا بلافکرنا پرتوکان هیا فوار وسیله و دوی گل نویسکار و شانخانه پرتوکین به زمان کردی دوشینن خودی درکوه خودی و شانخانه رد خودی و شانخانه دارا و شانخانه ناجی دیار کرن کو جروجا پیشی و حتی نه قلبالغه که هیه ام جوی گلک که خوشن و شانخانه کورد جفوار بهیوینه دما پرتوکین وان بین فروتون و کاربن بهتر پرتوکین به زمان کردی بوشینن افجی و زمان کردی کلتورا کردی زندی و دولمنتر بکن بلگوداری نجامنو چین سرسی به پیشکش کردن آن خاطره و دماش